Belê di vê vîdeolê de ji we re bêhtir behsa rewşa sûtemeniyê li Rojavayê Kurdistanê dikim. Sûtemenî min niha jî got yanî ji bo kesên gotineke Kurdî ye beramberî mehruqat tê bikaranîn. Çi tiştê benzîn e, mazot e, tiştên din in. Mazot yan jî mazot li Rojavayê Kurdistanê ev Navê vê vîdeowola me ye, Rêveberiya Giştî ya Sûtemeniyê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser ji bo zivistanê 440 lître mazot ji bo her malbatekê destnîşan kiriye. 440 lître. Rêveberiya Sûtemeniyê dibêje 440 lître wê bi du merheleyan yanî bi du qonaxan bê belavkirin yanî du caran wê were dayîn. Her carê wê 220 lître mazot bin. Du car dikin 440. Proseya belavkirina mazotê jî dest pê kiriye. Baş e yanî heta dawiya salê jî wê belavkirina mazotê li ser xelkê berdewam be. Heta niha 71 milyon û 600 hezar û 980 lître mazot hatiye belavkirin. Ne kêm e yanî nêzîkî 72 milyon lître ne li ser xelkê hatiye belavkirin. Li gorî biryara hejmar 119 ya Rêveberiya Xweser binêrin çawa ye. Her lîtrek mazota super bi 410 lêreyên Sûrî tê firotin. Nirxê yek lître ya mazota germkirinê û ya ji bo çandiniyê jî her lîtrek bi 250 lêreyên Sûrî tê firotin. Yanî erzantir e ji ber ku kualîta wê kêmtir e ew tenê ji bo çandiniyê ye ji bo mesela ji bo sobaya ku sobaya ku di malan de tê vêxistin ji bo zivistanê bêguman. Nirxê lîtreyek mazot ji bo aş û firneyan jî ew hîn kualîta wê nizimtir e bi çi qasî ye bi 100 lêreyên Sûrî ye. Mazota herî bilind bêguman yanî herî biha ya super e ew jî bi 410 lêreyên Sûrî tê firotin. Ji bo zivistana sala derbasbûyî yanî sala 2020an ji bo her malbatekê mazot zêdetir dihate dayîn. Çi qas bû? 660 lître bû ji bo her malbatekê wê demê mazot hebû. Îsal xelk gazinan dike dibêjin ji 660 lître mazot daketiye 440 lître gelekî kêm bûye. Ev jî dibe cihê nerazîbûna welatiyan. Xelk dibêje di belavkirina mazotê de jî wekhevî, edalet tune ye û daxwaza xelkê ji Rêveberiya Xweser ew e ku di belavkirina mazotê de hinekî bi edalet be. Niha ji her demê zêdetir bêguman pêwîstiya welatiyan bi sûtemeniyê heye ji ber ku demjimêrên saetên hatina kehrebê elektrîkê kêm bûne û krîza gazê jî derketiye û êdî xelk li şûna gazê neçar e mazotê bi kar bîne. Ji bo wê yekê jî daxwaza mazotê ji aliyê xelkê ve zêdetir bûye.